koşine de. Rasti îro wek malbatê şehîda gerek îro em xwedîl hevdî derkevin û em tekoşînê bikin ji bo vî van şehîdê îro ro xwe di ber vê şoreşê di ber vî welatî de di ber vî milletî de di ber vî welatî de şehîd ketin. Wek malbatê şehîda gerek em dû xeta şehîdê xwe de bin û ticarê em xeta şehîdê xwe paş dibe negerin em tim dû xeta wan de bin ki îro ro ev şehîdana ji bo vî welatî ji bo vê rastiya anê gerek rastiya şehîdê xwe em nas bikin ki ji bo çi şehîdê me şehîd ketine em bi dû xeta wan de em şopdarê xeta şehîdê xwe ne û ticarê em paş dibe negerin û bi dû riya serokê xwe ne û bi dû xeta şehîdê xwe de bin heyya em karibin ser nigê xwe bisekinin em ticar venegerin paş de em tim yani tim em karibin ge îro ro ge em li ser nigê xwe bisekinin û min xeta wan şehîda bajon û bi dû xeta şehîda debin ge îro ro dibîne çarawêrî me ge em ketine çemberê de ji van insanê nizan van insanê eş bikin ji van çeta ji van insanê gixayîn dikeve gi van insanê gixwîna dijmin ge em bimejin ge îro ro em dest bidin ev dû ge em li hemberî vî dijminê anê bisekinin ev dijminê xwînxwar ev dijminê kafir ge îro ro dest davêtin welatê me dest davêtin şehîdê me dest davêtin azadiya me û azadî ji me re ye û înşallah em ê serkevin û jiyana me ye welatê me ye û kes nikare nêzîkî me bibe û heya em sax bin em ê tekoşînê bikin li hemberî van çeta li hemberî van xayîna gi îro ro dest davêjin malbatê me şehîda dest davêjin welat parêza gi dixwazin xera bikin û ticarî xera nabin ji ber weqa şehîd me danînin û weqas azadî vekiriye û weqas kar Navê paşnav Yusuf Muhammed, navê dayîkê Gulistan, navê bav Daud, cihû dîroka dayîkbûnê Amûdê, dîroka tevlîbûnê 2014, dîroka şehadetê serêkaniyê gundê Ciraf, bistê tabaxa 2015, fermandariya giştî ya YPG şehîd namirin, malbata şehîd Seydu. Şehîd namirin. Şehîd namirin. شهيد نامر شهيدا رومي سترة وثيقة شهادتي جيانا آزاد برهما بينا شهيدانا ناوي تفجري مظلوم عمودي ناوي باشناف محمد خير إبراهيم ناوي دايك كردستان ناوي باب محمد خير جهو ديروكا دايك بني عمودي ديروكا تبلي بني 2014 عمودي جهو ديروكا شهادت سرکانی گند جعفر ددوی تباغا سال 2015 شهید نامرین فرمانداری گشتی یپکی مالباتا شهید مظلوم شهید نامرین شهید نامرین شهید نامرین